Hêjaya niha biriya Skype ji bajarê Montabaurê Almanya xanima hunermend Sîmav Husên mêvana haştagê ye. Em ê li ser kar û xebata wê li warê hunerî nîqaşan bikin. Demê te baş be Sîmav Xan. Destpêkê em dixwazin destxweşiyê li te bikin. Em dixwazin bizanin gelo Sîmav kengî tevlî warê hunerî bû, kengî te zanî ku behreya muzîk û strangotinê li cem te heye? Belê destpêkê de spas Kurdistan 24 spas ji bo te jî Reşa Can ku te îro kirim mêvan. Bi rastî ez neh deh salî bûm dest pê kir. Wê gavê jî dikarim bêjim yanî di atmosferek de muzîkê de ez mezin bûm yanî xwişk û birayê min jî helbet li amûra dixin. Û bi rastî diya min hişt ez yanî Ji xwe destpêkê de min tenê li keman dixist. Niha jî ji ber ku ez strana dibêjim ez fêrî gîtara jî bûm. Û belê yanî. Sîma ji bilî ku tu stranbêjeke dengxweşî weke em dibînin ji li pişt te jî amûrên te dalixandîne tu wan amûra jî dijene çawa tu hênî jenandina wan amûra bûyî? Belê, bi rastî keman mamosteyê min hebûn li Rojava jî û li Almanya jî gava ez hatim destpêkê de mamoste hebûn lê niha ji ber xwendinê me qut kir û gîtar jî ji ber ku xwişka min gîtarê dixe hinekî min fêrî akoran kir ji bo strana re yanî ez bêjim. Gelek baş e. Wekû hunermendeka gênc di temenekî biçûk te karî navûdengeke mezin bi dest bixî û bila werin ser strana te ya yekemîn Siwarê Xewnan. Em hez dikin li ser wê stranê baxivin ku berê demekê te belav kiribû bîner û guhdarekî zêde ji stranê re peyda bibûn. Di berhevkirina stranê de ew tîma alîkar kî bûn gelo? Belê ji xwe gotin Seydo Reşîd nivîsandiye ew jî li Almanyayê dimîne û awaz jî Afşîn Şukrî ew jî li Başûr dimîne. Bi rastî li Ewropayê yanî hinekî zehmet bû ez yanî bibînim ê ku komponîst yanî ê ku muzîkê çêdike. Ji xwe gelek dibînin yanî asan e mero li Ewropayê bibîne li rastî ew bi xwe gelekî zehmet e. Ku mero komponîstekî li Almanyayê bibîne ji ber min yanê ji Başûr û min dixwest ez klîpê jî li Kurdistanê ji xwe çêkim lê ji ber rewşa koronayê me ew jî qut kir û min li Almanyayê çêkir. Gelek baş e. Sîma ev helbet kilîla serkeftinê sêqe, bawerî û piştgiriya malbatê ye. Di nava malbata te de kî zêdetir bi te re alîkar bû û kî zêdetir piştgiriya te dike? Bi rastî ez karim bêjim hemû yanî diya min û bavê min û xwişk û birayê min hemû yanî ji muzîkê hez dikin û wek min got yanî di atmosfereke muzîkê di gava mero mezin bibe li ba me dibêjin di xwînê de ye yanî helbet yanî hemû wa piştgirtiya min girt û niha jî silavê xwe ji wan dişînim. Gelek baş e bila em werin ser torên civakî tu bi xwe wekû Sîmav gelek parçeyên vîdeoyî li Instagram û her wiha YouTubeê belav dike. Ta çi radeyekê ta çi hedî te sûd ji hebûna sosyal medyayê wergirt? Rastî sosyal medya yanî ji bo min tiştekî giring e yanî gava mirov tiştekî helbet anha bike yanî tu nikare dengê xwe bigihîne xelkê ji pê diriya sosyal medyayê re. Gava min dest pê kir karim bêjim yanî hindik bûn lê hêdî hêdî gelektir dibin. Helbet ew jî ji aliyekî de wek barekî ye yanî tu dibîne ku her kes benda te ye hezkiriyê te mesela benda te tu tiştekî baş bike û tiştekî nû ji wan belav bike. Û ez jî yanî hewl didim ku heta ji min tê ez tiştekî baş û bi dilê we bikim. Gelek baş e. Digel vê rewşa koronayê û hebûna qedexeyê dibe ku li Almanya hîna Qedexe berdewam be di vî serdemê korona tu naxwazî car bi car konsertên live ji hezkirên xwe re li dar bixî? Ji xwe ji ber koronayê konsert qet nemane yanî. Bi riya online? Bi riya online jî bi rastî her dem dibêjim yanî sîna nehazirim ji bo online ez derkevim û ez stranan pêşkêş bikim yanî wek dibêjin. Lê çala di demên Pêşerojê de korona nemîne û hêdî hêdî dîsan vegerin jiyana xwe nî normal dibêjin. Gelek baş e serdana Kurdistanê û tomarkirina klîpekê li vir li Hewlêr yan jî li her devereka din a Kurdistanê ne di nava planê te de ne gelo li demên pêş de? Belê, belê di nav planê de ye û helbet wek min got yani gava korona xelas bibe inşallah ez ê werim wê derê ji xwe gelek kesê me ji li wê derê hene. Wê derê inşallah ez ê çend karê baş li wê derê bikim. Gelek baş e ji bilî karê hunerî li Almanya rojane tu mijûlî çi dibi gelo tu dixwînî tu kar dikî? Ji xwe ji alîkê de muzîk e, ji alîkê jî xwendin e. Belkî ji ber wilo carna ez kêm yanî vîdeohata çêdikim û ez bilav dikim. Xwendina min jî hemşirî ye yanî li vê derê alîkariya dextoran dikim û di pêşerojê de bi rastî ez dikarim bêjim dirê li pêşiya min an muzîk an jî ez dextoriyê berdewam bikim. Ew jî hîna nexuyaye ji bo min yanî ka em binerin pêşerojê de çi dibe. Gelek baş e. Niha jî em dixwazin bi riya Kurdistan 24 û bernameya Hashtag stranekê bûyî dengê xwe yê xweş pêşkêşî hezkiriyan bikî. Belê. Hezar xwezgim bû katî Legel to bim şîrînê Bala berzî laş bifirînê Lem zîzî me bawar alem Bê to zoxawa dinyam Îro me digulî çawşînê Ax şêrînê şêrînê zalim çend giran a Li dûrî to ya dil û cergim perîşan a Ax şêrînê şêrînê zalim çend giran a Li dûrî to ya dil û cergim perîşan a. Çawerwanim şêrînê kevt bînim şêrînê bala berzê laş bifirînê. Dew zixiley min başta legel to bim şêrînê îro min digulî çawşînê. Ax şêrînê şêrînê zalim çend giran a Li dûrî to ya dil û cergim perîşan a Ax şêrînê şêrînê zalim çend giran a Li dûrî to ya dil û cergim perîşan a. Lal wî dengê te yî xweş û tu hêjayî çepkekê ye rastî. Bila em bên dawî projeyên te yên hunerî gelo li dema dahatî berheviyên te çi dibin? Bi rastî ez karim bêjim anha tiştekî hazir tune ye. Lê di van ez karim bêjim şeş mehê were inşallah ez ê tiştekî hazir bikim û ez ê nêzîk belav bikim. Gelek baş e hunermenda Rojavayê Kurdistanê Sîmav Husên li Elmanya bi riya Skypê tu mêvanan bû. Gelek spas bo te. Gelek spas ji bo te jî serçava.